Her demekê de wek rêyê wê tên girtin, wek rêyê vir û Helebê. Yanî astengî di milê peydakirinê dermên de tê kirin, alî peydakirinê mazotê tedî em ber bi zivistanê jî deçin. Yanî ev tiştna dubare dibin. Sal bi sal dubare ne. Hîn zêdetir yanî wek êrişekî her tim tu pê dihesê wek proje. Projê Serok Apo ê destpêkê yanî wek jin pênase kirî, pênas kirî ine wek jin pêşengtiyê vê şoreşê dike her tim jî hedef tê girtin. Tedî wek ev komkujiyê di hundir Til Rifat de çêbîne gelek hevalên jin jî yanê bûn yanê qurbanî vê komkujîna. Destpêkê de ev em hatine de teqrîben bû çar komkujî di hundir navçeyê de tên çêkirin. Hinek zarok bûn, hinek bi temen mezin bûn, hin jin bûn. Ji bo debara jiyanê xwe çûbîn nav erda ev hev kesna jî hedef hatin girtin û heya niha jî yanê Keçikê de hin dibistanê jî yanê mixabin yanê heta niha jî astengiyê dibînin ji bo derbazî dibistanê xwe bibin yanê wek olî nefsî de pir rolê xwe lîst di hundir vê navçeyê bi taybet de yanê jî em pê dihesin yanê demê em derbaz bîne û niha hevrokinekê çêbike yanê ev tişta Çar sal derbasî sala pêncê dibe, rojane topûbaran li ser navçeya Tirifetê tê çêkirin û eynî di Tirifetê de jî sê komkujî hatin çêkirin û pir însana dest ji jiyana xwe da civaka me yî sêvîl. Civaka Kurd penaber bike, belav bike, naslema wa ji dinyayê rake, tim muamerê xwe û topûbaranê xwe bi ser me de dimeşîne. Û metirsîn heta bi zarokê me re jî tê çêkirin. Ev tişta gidibe diqewime li hem li pîşa dewletên Rûsî a dewleta damên xwe dibînê û nav li xwe kirî ino parizvanê civakayê parizvanê civaka dikin û hemû munezemêd me yê hiqûqî hiqûqîsaz êge mafê mirovahiyê diparizin di bin navê mirovahiyê de biparizin Xwe bi nav kirine, ew jî hevtiştî gî dibînin û meyze dikin û çavê xwe ji dewleta Tirk û çeteyê we re girtine. Ma gelo çima dewleta Tirk ê tim vê komkujiyê bidê meşandin, vê tobobaranê bi ser gelê me yî sêvîl de bidê meşandin û çima ev dewletê me yî navnetewî çav jê re girtine? Tê wetaya gi dewletên me yî navnetewî Dewletên me yî kaptalîzm dixwazin ino mafê civaka bin pêk bikin. Ji ber wê jî tenê bercewandiyê wa bi wa girîngtir in, dixwazin bercewandiyê xwe bimeşînin, lê eme gel çi dibê mila bibê, ti carî ê ne li ber gel kevin û ne jî mafê gel biparizin. Seranserî Kurdistanê îro şerek ferzî ser me bîye, şerekî qirêc e, şerekî qirkirinê ye, şerekî tinebînê hebûn û tinebînê ye. Ji bo vê yekê li beramberî vî şerî jî berxwedanîkî bê hempa tê nîşandan, berxwedanîkî hem destanên lehengiyê tên nivîsandin, berxwedanîkî ku tevayî hêzên tevayîn pêkhateyên tevayîn gelên ku herêmê hîro Bi vê berxwedaniyê tevlî vê berxwedaniyê bînin li serê çayê azad îro şervanên azadiyê destanên lehengê dinivîsîne li hember zilm û zora dagirkeriya dewleta Tirk ya faşîzm ev dewleta Tirk jî dewletkê NATO ya endamê NATOyê jî îro şerê ku tê kirin tevayî sîstema cîhanê îro li hember îdeolojî û felsefe fikr û felsefeya Rêber Apo ya projeya netewa demokratîk îro Şer hatiye ragihandin, şerekî qirkirinê, şerekî tinebûnê, şerekî bê bê pîvanê exlaqê ye tê hatî ferzkirin. Beramberî wê yekê jî berxwedaniya tê nîşandan îro em bi wê berxwedaniyê silav dikin ku ev berxwedaniya îro rûmeta gelan e, hebûna gelan e.